Belê temaşevan hêja ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser naveroka civîna Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li gel şanda pila bilind a Amerîkî zina berê xwe bidime bajarê Qamişlo li cem Birêz Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Birêz Fêsal dembaş mijarên herî girîng ango Desteya Serokatiya ENKSê bi şanda Amerîkî re çi kutûbêj kir? Baş e, ez dixwazim di pêşiyê de bêjim ez yek ji yê gofte re diştexlim ji bo ku rastiya nûçeyê ez bêjim. Ez di nav de bûm, te navê min negot kak Zinar. Bibûre. Xem nakê yanî na xem nakê. Ala kulî hal yanî ez dixwazim bibêjim yanî ev soz berê hatibû xwestin ji aliyê sefîrê Amerîkî William Rowak û nûnera faîlê Sûrî di Wizareta Derve ya Amerîkî Zehra Bêl. Îro jî Desteya Serokatiyê bi endamê xwe her pênc em civiyan ware li navendekê jiyawa ew jî ne li Qamişlo bû ji bo rastiya nûçe li cihkî ji ê wa bû daxwaz ya wa bû tiştê li ser hate sekinandin yekemîn nerîna Amerîka bi çareseriya girîza Sûrî li gor biryarê navdewletî bi taybetiya 2254 û Yekîtiya Muaredê. Di nav re jî rolek Encûmena Niştîmanî Kurdî û guhdaneke bi rola wê di vê çareseriya siyasî û rola wa di nav muaredê de û yekhelwesta Kurdî de jî ewa ku Encûmena Niştîmanî Kurdî karê bi yek bê. Ser wî esasî ev guhdarî me li wa kir û ji me jî yanî guhdarî kirin tiştê heyî, tiştê ku dibê em jî me nerîna xwe ji wan re got belê. Baş e birêz Fêsal. Daxwazên Amerîkî di vî civînê vê civînê de çi bûn ango şanda Amerîkî xwest çi nameyeke ji îdareya Amerîkî ya ku stratejiyetê li ango stratejiyeta Amerîkî li rojhelat ango li deverên Kurdî çi bû, çi gihandine ENKS'ê Desteya Serokatiyê? Yanî her ew girê din meselê herêmên Kurdî bi seranserî Sûriya û çareseriya krîza Sûrî timamî dibêjin yek helwesta Kurdî wextê dûr e û pêkhatin dî bêhtir wê xwe xurt bê di yekîtiya muqavedeyê û çareseriya siyasî û ema ku em wek ku gotin yanî berpêdana heta ji watê fişarê rejîm û ê bendê wê dikin û erêkirinek hebe ji aliyê wan de ber pêwerê di komîteya destûrî de û karê xwe berdewam bike û qasî wê jî tiştê dît biryara 2254 ya ku dibêje em behwer in ku çareserî li vê biryarê û biryarê wek wê ê navdewletî. Baş e birêz Fêsal, tu garantiyek, amajeyek dane xuyakirin ji bo mafê Kurdan di pêşeroja Sûriyê de, herwiha derbarê nêzîkbûna ku tê kirin ji ber beriya demekê serkirdeyên ENKS'ê digot ev nêzîkbûna ku çêdibe navbera ENKS'ê û PYD'ê de bi fişara Rûsî û Amerîkî ye. Em yanî ti carî ew bi nisbet wana mesela fişarê, mana fişarê tenê nerînê xwe dibêjin û guhdariyê jî dikin bi gelek rehetî û bi gelek xweşî. Dibêjin ême bi qasî yek helwestê we yek bin wek Kurd, bi qasî yek helwestê opozisyonê yek bin bêhtir wê girîza vî welatî hel bibê û mafê pêkhata jî tê de wê bi kar werin. Yanî her wextî xweşiyekê, rehetiyekê ji aliyê Kurda jî tine nîşandan. Dema yanî ev çend carê ku me jî dibînin wek Encûmena Niştimanî Kurdî dibêjin em wilo dibînin rolek we jî di vê Yekîtiya Muaredê û di nav tevgera Kurdî de ku û dikarin yek helwestekê bidine çêkirin. Baş e, daxwazên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ji şanda Amerîkî we weke Desteya Serokatiya ENKS'ê çi ji we daxwaz kir, çi ji we re pêşkêş kir, pêşniyarên we çi bûn ji bo deverê û bi taybetî navçeyên Kurdî? Parastina navçeyên Kurdî carek dîtirê ji meselê karên leşkerî ku bibê xelk careke dîtirê koçber bibê û ev tiştek xirab e. Yekemîn ya di dua jî ma qeleqa xelkê ji wê ji wa re da nîşandan. A siya me ji wa re got ev koçber in li heremê Kurdî ê Efrîn û Girê Spî û Serê Kehiniyê em rêkeftina me bi Îtîlafê re ew e. Got em karibin wa vegerênin, em dixwazin hûn piştgirtina me bikin di wê de û me berê jî ji Qesedê xwestiye hûn jî karibin bi hevdû re ku em karibin awakî ku em karibin va koçbera vegerênin. Gelkî piştgirtinayê kirin, gotin ême em piştgirtina vê dikin û berê jî me bi Tirkan re rêkeftin kiriye. Heta ê ku ji Tirkiyê jî berê li Tirkî vegerin divê ehlê cih bin ne ê xeyrî ehlê cih bin. Ev yek bû ya me xwest. Ya dîtirê jî alîkariya me di meseleyê siyasî piştgirtina me mafê miletê Kurd hundirwê Sûriya de ku di danûstandinê ku ser Sûriya piştgirtina me bikin ku miletê Kurd tenê nemênê. Ev jî yek ji daxwazê ku me ji wan kirî. Belê. Baş e, berdewam vekişana hêzên Amerîkî cihê metirsiyê li cem tevaya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Ev mijar we çawa bi Amerîkiya re gotûbêj kir şanda Amerîkî, gelo ti baweriyek ango tekezbûnek li ser mana hêzên Amerîkî kirin li navçeyê yan ne? Dibêjin em îro em li vî heremî ne, tiştekî berçavî nû ku em bibêjin em ê vekişin niha nîne. Em ber pê didin ku ji vê dirê jî em fişarê bikin bi awayekî bi çareseriyek siyasî di hundirwê Sûriya timamî de. Lê em pê re ne carek dî Yekîtiya Sûrî ku bi hevdû re bê Sûriyek nenavendî dîmoqratîk. Baş e birêz Fesel, weke zanim tê careke dî vegere civînê ku tu ji nava civînê derketî, te beşdarî me re kiriye bes dawîn pirsyar, civîna we niha ku berdewam e, wê tê de çi were gotûbêjkirin? Ne ême yanî civîna me û her wextî civînê me berdewam in, em lê vegerin yanî biryarê Emîdariya Giştî ya ku roja înê li dar ket, ya berî du roja li dar ket roja yekşembê, Em çawa cîbicî bikin? Em ev civata ku îro jî em rûniştin em ê li ser bisekinin yanî wek dibêjî nerînê xwe tevlî hev bikin di meseleyê civatê timamî de û gavê ku bêne avêtin di rojê bê de çawa em karibin biryarê bidin û xutê deynin. Gelek spas ji bo birêz Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê ku tu li gel me bûyî. Gelek spas.